کومبندا جواکیە عفرین جی دەربارەی ڤەگەرە کۆچبەرên عفرینê de daxuyaniyek da. Kombendê diyar kir ku ew vegerا koçberan baş dişopînin. Kombendê got bi baldariyekî mezin em vegera koçberên Efrînê bo gund û bajarokê wan dişopînin. Lê tevî vegera koçberan astengiyên cidî li pêşiya vê pêvajoyê hene. Hin kes malbat û komên ku li Efrînê hatine bicihkirin red dikin ku mal û dikanan vala bikin. Ev kom û malbat mal û dikanan ra destî xwediyên wan nakin. Hinek ji wan daxwaza pereyan dikin da ku cîhan vala bikin. Kombendê diyar kir ku ev yek binpêkirina mafên milkdariyê ye. Her wekî astengiyan dixe pêşiya vegera nişticehên resin bo malên wan. Kombendê bang li hikûmeta demkiya Sûriyayê kir ku gavên pêwîst û lezgîn bavêjin û dive vegereke ewle birûmet û daxwazname ji bo hemû koçberên Efrînê were dabîn kirin.